Hişkerot gilêşî re maye û parê projeyê jî di avê de çûye. Li sala 2013 projeyê rîbarê hişkeroyê li Duhokê kefte bi warê cêbecêkirinê û bi tenê 10 salê hate cêbecêkirin û paşan hate ragirtin. Hevwelatî jî dibêjin du caran pare bo projeyê hatiye terxankirin û diyar nemaye. Ev ê bêhnê em xwe ev rîbara gelekî pîs e û bên gelek bên jî tê gelek nesaxî jî çêbin. Du cara parê taze baba para çi lê hatin. Para hatin para be ez ebûn çûn nizam ere çûne di navê ve çend behê ne çi lê hatin ew para. Kemiyeka para mezin hat para jî çûn û rîbarê me jî çênekir û bila em jî bi hal dabîn. Ya ne emîn gelî bê sirê heta alûkaya. و ev hezar cara got dê çêkein pareyê werdigirin ço. Nîne. Hemayê ço ço. Çê hadê tasîra bo vêrê girit û bira dê bo ekeyne sindoq. Sindoqa çi bira? Maşallah çavê xwe dê lê bit zivistanê sindoq bit çi bit gel xwe dibet. Vê projeyekê can ku şefer qelabe biçine tê ve bête çêkirin her sal paqijken ev bêhn û bixara pîs neşte serê xelkî de. Ya duwê jî serge bin vî cisrî Xwedê ev zivistana bête ev e xirdê çit. û hêviya me jê bilind ew çarekê bibînin wekî her cihekê lê tê avakirin rîbare çiyayê herifînin dikin ev ville û tişt. Bila vêrê jêk ji wan proja bit. Komvebûna gilêşî di nav rîbarê hişkeroyî de xelk bêzar kiriye. El havîna hevwelatî ji bêhna rîbarî û peydabûna nexweşiya dinalin û li zivistana jî metirsiya dirustbûna lehya û herifîna xaniya li ser akinciyên van taxan heye. Rîbar evey berçove ye bila bihên berexa danê. Xwedê xwe bi wisa ku poqiş tê danîne. Hemî pîsotiye û xwedê wê ovê jî sê pişko wê xedrawatî li ber çêtiye wî xedrawatî bû me tînin em bixwin. û ev e çêkir bû jî bû betal kir ji ber çi betal kir nizim sebebê çi bû. Yo îz'ac e îz'ac ol hemî alemê tê de kin çunkî rêka têt û çît. Yê çine comê û yê çine xestê û yê derkevin çine şûlêt xwe. Yo zerarê zerar li me xirayê dibîtin. Me heqperê nebû min bi tenê xweş bît wekî dî hevalên min biçine di behrê de. Ne. Bêt mesleheta am bît. Şûlê me û yê xelkê gelek jêk ferq e. Em herê li berî ku xwe digerîn. Alem min mesleheta am digerîn. Ew ji bo şûlê berîkê û şûlê mesleheta am gelek noçin. Parêzgarê Duhokê jî xelkî bêhêvî diket û dibêjit, Proje pêtivî parekê zor e û em neşên cêbecê kein. Ew proje xwe bûbû tender û bû kesekê der çûbû jî. Bes ber ew meşakilê maliyê tey rawesta bû. Bes heqet wekû meblex meblexekê zor e. Ew ê pêwîstiya derfetek dî heye bo hindê cêbecê bibît. Rîbarê hişkeroyî bi dirêjahiya 12 kîlometra di navenda bajêrê Duhokê re derbas dibît û bajêrî dikete du beş başûr û bakur. Sererê wê çendê ku du caran pare ji bo vî projeyê hatiye terxankirin, lê pare diyar nemaye û proje jî ji dayik nebûye. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.